لآمده ایسال رژه تاوانان گلکی زیده بویه تاوانین کول کولانان تینا کرن ایریشی دوران دکن هفدو دکوژن ایریشن جکدارینه پرانیاوان لگوری بری رژه زیده بویه ماشالله دکاک و لسر زیده بونا رژه تاوانان دناوا خلکه ده لکولانان دناوا باجار ده و سدمین وان جا آمده لگل مبا مبنی رنکا سدما ویکی چیه ماشالله yani rayedar û plebilindên wî bajarî berpirs di derbarê vêyekê de çi dibêjin gelo sedema zêdebûna tawanan di nava xelkê bi taybetî di nava gêncan de çi ye? Hêvîdar gelek tawan û sûc û êriş çêdibin lê tişta herî muhîm di van demên dawiyê de êrişên çekdarî ne ku li hemberî dikandaran têne kirin, li kargehan tê kirin, li xwaringeha tê kirin ew ciyê ku xel bi xwe bi zarokê xwe re diçin li wê derê xwarinekê dixwiniyan bi hevre wextekî xweş derbas dikin li wan deran êrişên çekdarî zêde bûne di van demên dawiyê de sazî û dezgehên sivîl bi rastî heta niha li hemberî vêyekê dengê xwe bilind nekirine ji rayedaran jî û ji şaredariyan jî û ji partiyên siyasî jî heta niha nerazîbûneke ku zêde derkeve pêş û gav bi wan paş de bide avêtin derneketiye lê bêjim rojnamevanan dengê xwe bilind kir li hemberî vêyekê çunkî berî çend rojan êrişê kargehekê dîsa hate kirin li wê derê di vê êrişe de rojnamevanek ji ku li wê derê xwarin dixwar birîndar bû ji ber vêyekê jî cemiyeta rojnamevanên Başûrê Rojhilat kampanyayek de dest pê kirin got ji rakirina çekan re na û divê ev êriş bê nerawestandin hemû sazî û dezgeh û rojname û malperên herêmî jî piştkiriya vê kampanyayê kirin niha serokê cemiyeta rojnamevanên Başûrê Rojhilat birêz Ferhat Bozaslan dike min ez jê pirsim merheba bi xêr hatî merheba serçavan heta niha kesî dengê xwe nekir we dengê xwe bilind kir çawa bû we çima ihtiyacı bi vêyekê dît belê ev ya mesela îronî ne du sê sala ev mesela ev bûyer li evan bûyeran li Diyarbekir çê dibin hêna 2 sal berê evalê me rojnamevan car zî li ber kargeha xwe gule berdan sê gule lêket û nêzî heft heşt me nexweşxanê dabû îro 2 sal serda derbas bû hevalê me kê rojnamegerekî dî tiştekî ewa hat serî ku nêzîkê 40 salî zêdetir e ev hevalê me rojnamegerî dike wexta şer da rojnamegerî kir sala nota da li ver rojnamegerî kir îro heta îro tiştê nehatibû serê heta îro li gel li ber rojnamegeriyê tiştê nehatibû serê bes tiştekî ewa îro li nav Diyarbekir da ku em dibê aramî heye li nav bajirda aramî çêbûye li nav bajirda hat ser ev ya xeteriyekê metirsiyariyekê gelek zêde yên navê bajarê da bes mesela navê bajar zî nehemî herama me û alî Tirkiye dî jî ev tişte ye bes di Amedê da di demên berê de şer û pevçûn hebûn navbera dewletê û PKK da û bûyerên civakê çê dibûn lê bûyerên wiha çê nedibûn êdî pere dixwazin ji kargehan ji xwediyê wan mafiya çêbûne wê çawa pêşî li vê yekê bêgirtin ev ya lazim e ku dairê resmî şaredarî saziyên sivîl û millet gel hemî li ser vê meselê bifikire û li hev xweyî derkeve û dest bi dest bigire û beramber vê meselê bisekine çima îro evan grûpê mafyayê evan çeteyên ku van îşa dikin piranî li ser sosyal medyayê van nîşan bikartînin çawa dikin zarokê 14 salî 15 salî 16 salî çek didin destê wan çima ji bo ku cezayê we ji meznan kêmtir e îro do li ber vê kampanyayê em çûn ser lêdana waliyê Diyarbekir müdîrê giştiyê polîs me hevdîtinê çê kir ser dozgerê Diyarbekir hev şeradarê Diyarbekir me hemiyan ra ji kampanya behsa vê kampanyê kir li wê gotinek gotin li Diyarbekir heta îro van bûyerên ku guleberdan û çekan hatiye kirin nêziyê setî notê wî zelal bûye tarihê de nemaya zelal bûye bes pirsgirêk çi ye evana ji bo ku emrê wan biçûkin hêna ji bo qanûna cezaya Tirkiye zarok hesab dikin
وکو کو دریه پاش داد کevin nav dagdiye deriye peş dad derdik kevin. Yani çend sala razıyın o derdik evin. Çend sazina ne ku çend sala henik bi mahan derdik kevin. Başa naha kanuneki yasaya kimse tep parlamentoya jî û esas hin sazî dezgel hemberi ve yeke nerazî bû nişandin lê em dizanin ku ji ber vê meseleyê cezayê van kesa ve bê girankirin zarok jî be eger çûbe êrişekî çekdarî pêganî vekî mezina ve ceza bixwan tu piştgirî didî vê paketê. Ez bixwe piştgirî dim vê paketê ji bo ku li Türkiye Aliye dîjî Türkiye ne tene herema me piranî malbat xwe li zarokê xwe dernakevin. Wexta ku zarokek 14 salî 15 salî paretîne malê dayî ku bav malbat nabêjin kurk tu vê pereşkotînê çawatînê malê ew meselekê ew nemaye nav malbatan da ji bo wî lazim e ku henî ceza bê zêdekirin û vana li ser wa zarokan ku bizanibin dê bikevin hefsê û sala dernekevin tirsa viya bikeve nav wan ku van mesela nekevin nav îşa ev ya pirsgirêkekê malbatan e jî malbat lazim e ku zaroyê xweyî derkevin îro em derdikevin derve zarokê 13 salî 14 salî heta 12 yekê şevêl dervene û malbat napirsin û nikon e jî. Zor spas. Sağ olun. Gelek spas ji birêz Ferhat Bozaslan ku serokê Cemiyeta Başûrê Rojhilat yê di heman demê de navenda wê li Amedê û bi sedan endamên wê hene kampanya wan hem li Amedê hem ji bajarên din gelek deng daye dibêje ji rakirina çekan re na ji tundiyê re êdî bes e. Gelekî spas maşallah dekak tu ji Amedê gelme bûyî.